Agirêşer li Ukrayna gurbuye. U çavek li bakur rojilatê Sûriyeye. Gotevgera her du hêzên herî mezin yê cîhanê, Rûsya û Amerîkayê dişopîne. Li gorî zanyariyên piştrast yên çavkaniyên hevpeymana nav dewletî ya şerê li dijî Daişê, gotu guhertin dirêgazên danûstandina Rûsya û Amerîkayê de li bakur rojilatê Sûriyê nehatine guhertin. Niha bêguman şerê gunha li Ukraynayê di navbera Ukrayna û Rûsyayê de herkes ser wê li hev dike got şereke mezin û krîzeke cîhanî a mezin a got bandora wê li tevahiya cîhanê hebe. Îcar nexwestim li Sûriyê got di hêzên cîhanî, di hêzên global ew jî dewletên yekbû yên Amerîka û hêzên Rûsyayê jî hene û nexwestim jî li Rojavayê Kurdistanê li bakur rojhilatê Sûriyê. Niha tê zanîn ji her kesî ve bi taybet ji aliyê şopîneran ve got ew binemayên li hevxistinê beriyan ha di navbera wan de hatin îmzekirin û li gorî wê yekêş xwe her du hêz dîsa di nava bêjin kordîneyekê de ne. Niha li gorî şopandina me heta niha ew bandoreke duwê derbarê de duwê aliyê binemayên li hevxistinê de nehatiye binpêkirin li Sûriyê. Lê bêguman wê encamên wî şerê li Ukraynayê li ser Sûriyê hebin belkî di aliyê siyasî de be, lê belkî ew jî demek jêr pêwîst be heta got eşkere bibe were ber çavan. Li bakur rojhilatê Sûriyê deverên hebûna hêzên Rûsî û Amerîkayê li ser xeta ji Hesekê ber bi bakur ve heya Qamişloyê. Ew xet cudekar e û sînor e. Li dewreyên Rûsî bi normal derbasî herêmên dibin kontrola Amerîkayê dibin li gundewarê Dêrikê. Go bi hêzên Tirkiyeyê re li gorî peymana Soçi çavdêriya sînorî dikin. Li aliyekî din dewreyên Amerîkî gelek caran derbasî herêmên bejahiya Til Temirê dibin. Go ew herêm dibin kontrola Rûsyayê de ye. Li gorî şopandina liv û tevgerên dewreyan ji dema şerê Ukraynayê ve ne dewreyên Rûsî û ne yên Amerîkî derbasî qadê hev dibin. Li gorî çavdêran herî kêm heta niha niyeta bilinkirina aloziyênîn e. Gagelo wê Rûs karî bi vî belefî îdare bike wek berê yanî. Imkana wê iqtisadê wê yanî imkana wê iqtisadî wê hebe ji der vî xilafî askerî ji ber iqtisad wextek de xurt bi dikare istibrarî dim dirêj bikin meselê askerî de. Kagelo Amerîkî jî hin berî van tecawuzatê Rûsî bêhesab yanî Rûs wextê ana di vî şerî de yanî her tişt danî alî ki siyaseta hafet li hawiyê dimarisîn yanî. Kagelo Amerîka karî bi muwacaha siyaset li hawiyê yanî wê çi şiklî wê teamilê bê siyasetê re bike a got Putin Kartin yani. Hêzên Rûsya û Amerîkayê li bakur rojhilatê Sûriyê şerê li Ukraynayê ji nêz ve dişopînin. Bêdengiyeke hişyar heye. Lê belê, hene got ditirsin. Go ev bêdengiya beriya şer be. Go şereke berfirehtir û wêrankar be. Ji bo cîhanê bigiştî. Yek alê şerq yek alê gerb ku dibêje xwedî azman silah hene wê cemo hene. Karin dinyê gişî xerab kir. Yema go heya yani civat dolet e ku kari ben vi hashavi şari bisek din gel ki baş. Disa bakur rojlati Suriye ji şerin herimi u nav dawleti pe parnine. Lever. Khuyaya go Amerika u Rusiyaye haw de dingo habuna khwal Suriye ji şerre Ukraynayaye bi alibken. Le havhatin in kemkrina aluziye de navbera her du hezin heri mezin in cihane de le erdenagariya teng le bakur rojlati Suriye nahatina guhartin. Herkes de zane go yek gulayak. Lever. Dikare şerreki cihaniye seyemin. Pêxîne. Zana Omer dengê Amerîka herêma Dêrikê.